Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî bisilmana hînê dibînin û hewa gulê heye. Hinde mirovêt bêxêr û yêt kêm yêt derkeftîn tavêne mirovêt pîrozêt mubarekêt vî dînê henê. Îmamê Osman, Îmamê Ebû Bekir berî wî û dibêjin evet adil nebûn bes Îmamê Umer edaleta kirî. Vane gendeliya kirî, edalet nekiriye. Ez virê dibêjime hewe ev tiştê henê bilay ecîb gir ecîb nebît bo hewe. Û baş bizanin ji vê mestir jî heye tavêne Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû selam. E tavêne Rebbil Alemîn subhane we teala. Bes me divêtin vêrê bi wan diyar bikeyn û eşkera bikeyn baş bizanin van gotinê tenê hîn neşên îslametiyê ji nav bibin. Baş bizanin bi hewayê devê xwe hîn neşên ronahiya îslametiyê bitemirînin. Îslametiya geş e û ya ron e û dê mînî di geş û ron. El-Îslamu ye'lu we la yu'la aleyh, çi tişt ser dînê Xwedê Teala nakevin. Dînê Xwedê ye yê ku dê mînî ti bilind. Elmanetiya hewe, elmaniya hewe û her wesa bêdînî û îlhadiya hewe û zindîqiya û minafiqiya hewe baş bizanim ser dînê Xwedê nakevîtin. La yusmin we la yugnî min cu'. Qoçaneya digel kevirî ye, hin dihîn pavêne îslametiyê bisilmane ezîztir lê têt û her wesa berbelavetir lê têtin. Ke'ûdin zadehu'l ihraqu tîba. Wekî bêhnxweşiyekê ye, hindî bête sotin ev bi xwe re henê pitir bêhna wê belave dibîtin û pitir bêhna wê xweş lê têtin. Xwedê Teala ji Îmamê Umer û her wesa Îmamê Ebû Bekir û Uthman jî jê razî bûy. Wessabîqûnel ewwelûne minel muhacirîne wel ensar radiyallahu anhum. Xwedê jê razî bûy. Tu çi? Te xêr e tu tê behsê wan dikê û tu havê jî wan e ta'na lê didey. Pêxemberê Xwedê a gotî eleyhî selatû weselam wextê ceyşul usre Îmamê Uthman hazir kirî, Ma darra Uthmane ma amile ba'del yewm. Du cara dubare kir, êdî çi tişt zerarê li Îmamê Uthman naket piştî ev rûke. Baş bizanin îslametî dê ya bilind bît û tu ê tê navê kîtabekê dibêjî eslen tu nizanî navê kîtabê bixwînî. Tu dibêjî Wî'azû Selatîn. Eslê xwe We'az an We'azû Selatîn. Ema Wî'az nîne. Vêca tu nezanî navê kitêbekê bixwînî dêya di nav de çawa tê gehî. Û kitêb xwe jî bi xwedan ve kêr nayêtin. Û û her wesa xwedaneke çend deha axiftin li ser heye û ser kitêba wî. Îzen vê çendê baş bizan pêdiviye bi zîtirîn dem daxwaza lêborînê ji hemî bisilmana bête kirin çunkî eve kêmkirin û îhane ye bo van kesatiyê mubarek û xwedan qedr û mezin di dînê me de pêdiviye ev kesê henê bi zîtirîn dem daxwaza lêborînê ji.